Mehna wê çi ye? Mehna boste dibê yanî girî gir gundî bi gir û herdê xwe wayê gewra vîne boz e. Ndezene mîne mêrgo Salihê Narsîke kêfe dibe berê xwe da gundê Tilfîdarê seba xatirê kezo emîrê Ferho. Ka bi hev re bêjin dê ey reqîb her. Malê qewmê Kurd zeman naşikêw daneyê topê zeman naşikêw daneyê topê zeman. Polosa ciyan ser dikin. Voyê dine rêxistî ew jî çîndarik e vana vê re dibên çînî dernexwin. Em li gund û çandinî dikin, zîraetê dikin. Dar? Weke daran diçînin. Çi qasa darî we heye? Wellahî te dît çandeke nih dest pê kiriye li Kobanî giştî, bi taybet li gundê me jî me 2023 de heta niha dorê 8000 dar çandiye. Dema şivanê me ezîz, dema we xweş bê, wê li ku derê dibin? Em tenduristîk baş bi we dixwazin. Vê carê jî ax welat berê xwe daye gundê Boztepe. Ev gund dikeve bi 17 kîlometr rojhilatê bajarê Kobanê. Em li Qamişlo bûn, lê carde me berê xwe da Kobanê. Em ê gundê Kobanê bigerin 2026 ev gundê duyemîn e. Temaşevanên me, em ê derbasî gund bibin, gundê Boztepe bin. Ka em birin kê gund ava kirî? Ev gund çawa debara jiyana xwe dike? Ev gund kengî dest bi xwendinê kirine? Yanê taybetmendiya vê gundî çi ye? Em ê xelkê wê nas bikin, bila behsa gundê xwe bikin. Em weva jî bibin şahidê gotina wan. Dê kerem bikin em bi hev re derbasî gundê Boztepe bikin. Kerem bikin. Niha jî em derbasî gundê Boztepe bûne. Me xwest em dîroka vê gundî jî nas bikin. Ji Xapê Mehmûd ew ji me re behsa dîroka gund dike û spasiya miletê gund dike. Bi rastî jî em bêjin 2026 hin berf hin jî gelekî em bêjin biharekî xweş ê derkevê niha. Apê Mehmûd ev çend sal in berf nebarî ev berfa? Pênc sal in. Pênc sal in. Erê. Ama maşallah em bêjin Koban hemî yanî kiraskî spî li xwe kiribû, gewr li xwe kiribû. Îşala wê kî jî spî bibe. Îşala, îşala, îşala. Pey Mehmûd, hinekî em dixwazin gundê we nas bikin. Gundê me navê xwe Boztep e. Mehna wê çi ye? Wate wê çi ye? Boztep dibê yanî girî gir, gundî bi gir û herdê xwe yê wayê gewra vîne, boz e. Boztep bi tirkî van ava lê kirin. Erê. Niha jî bi erebî jî Til el Meşriq. Til el Meşriq. Kurdî? Kurdî hîn nav lê ne îşala wê lê bê. Em ê vî dikin jî em bêjin Rojavayê Kurdistanê çawa em bêjin Osmaniya hemî kir Tirkî û rejîma Be'es hat xistin Erebî. Em gundê xwe bikin xweş lê kin înşallah. Bikin Kurdî. Înşallah. Ne heqasa pekrewanê me çêbûne. Înşallah. Ama em navê pekrewanê gilê bikin dîsa çêdibe. Înşallah înşallah înşallah. Apê Mehmûd gund kê ava kir? Gund Kolkê me Hec Bozan. Hec Bozan. Hec Bozan kolkê me bavî bavî min. He. Wî ava kir û em jî çar bira zarê Hec Bozî jî çar bira bûn. Çar bira ew jî tê de man her birakî kurekî xwe çêbû. Herekî yekî zêdetir tine. Em la jî gî jî ji wan in. Erê. Vana gund ava kirin. Em ji vir de ji vir de henî golê ketî. Em va gî merî hev in em gî şêxî ne. Ê şêxan ha ne. Kija Û merî me jî li Tirkiyê jî hene. Bakurê Kurdistan. Bi erê. Lê mixabin ev sînor ket navbera me de. Erê sînor berê diçûn dewata berê yek bû. Er berê yek bû. Ana berê em çûn dewata no ew ew qut bû. Elhamdulillah ku xweşî çêbû, rindî çêbû. Sînora car din rabê? Rabê em dîsa bi yek Ne, dîsa bi yek. İnşallah. Yani ne em ne bêjin Rojava bak em bêjin Kurdistan. Kurdistan gibi yek bi. Erê. Te got heya kujan golê? Golê ketî. Hududî Ereban. Hududî Ereban ji Rotko wê da. Rotko wê da dorê 10 kîlometr vegî eşîra me. Eşîra Şêxan e. Belê. Yani çiqas gundê we li vir hene? Gundê me 56 gundekî me li vir heye. He. Niha dema me re dibê şêxî giştî birê hev ne mirovê hev ne? Şêxî çar atene. Çar. Sêvkan, Donkan, Wasilan. Şêx Heyder e. Cafiran dibin em dê Şêx Heyder e. Çar ate ne. Belê. Ê her ata Wî jî kujana ne? em sêvkî ne. Sêvkî ne. Ji sêvkan jî em serxweşî ne. Me re dibên serxweşan. He. Çima dibêjin serxweşa? Kafî me wa îşekî em dû min ew ê bûne. Me re dibên serxweşan. Yani Ateyî me. kêkî gundikî bi kêf e, bi kêfxweş ne. Erê. Şala timî Xwedê kêfê bide. Xwedê kêfê me giyandê. Sabe. Bi Kurdan gidê giyandê inşallah. Pey Mehmûd niha gundê we çend mal ne? Na teqrîben dûrê 20 malan in. 20 mal. Erê. Ev hemî mirovê hev ne gî birê hev ne. Pismamê hev. Pismamê hev Heval ne. ber ana gî pismamê hev. Gî pismamê hev ne. Erê. Kesî din hat mesela bêjin ji eşîrên din. Berê maciran cem jî ji Tirkî dihatibûn em cûrê ew ne ji Bakur dihatibûn e cem me maciran cem man 50 salî cem me man. Bedê 50 salî gî xane li Kobanê kirin erd kirî çûne wir hîn merzelê xwe li cem hîn ku yekî xwe nebirî tîn cem me ve çêre. Ew ji ku derê hatine? Ewana ji Bakur nizam ez ew ê dûr e yanî. Dûrê di 60 kîlometr Bakurî xetê. Werga wê çawa Tirkan li wan re bûn ewana macir kirine şanda vê derê. Yani wê demê koçber bûn ji wer. Erê. Yani şerê wan hat kirin. Şer kirin ew jê derxist ji wir derxist ji bakur derxist anine vir. Hatine vir. Hatine vir her yek hat li gundekî ew ew bûn. Ê hatî vir navê xwe çi bû? Navê yekî Ehmedê Adem bû Mir Ehmed. Zarê xwe Evdellah hebû, Mihemed hebû, Eşo hebû, Arif hebû. Wekî zarê xwe bûn, gî jî li gundê me bûn. Ekserî xwe jî tirbê xwe li gundê me ne. Zarê xwe jî çûne Kobanê ji xwe re ne çûne Reqê çû ji xwe re herekî diyar. Silavê me ji bo wan hemiya. Amîn. Apê Mehmûd niha gundê we hemî di gundan e lê em bêjin miletê we çûne Kobanê çûne din jî. Hendek ê gundê me hendek derketin. Ê me ekserî em me di gundan. Piranî xwe li gund in. Erê. Ekserî li Kes gund. neçû Kobanê. Çi? Çûne. Erê na ê min birakî min çi? Ê vî xortî malê apekî xwe li Kobanê. Hene bi apî meydan kudekî xwe li Kobanê. Yani te pir ew dernekeve. Ama piranî xwe di gundan e. Pir em di gundan em gî em birê hevin. Gundê we jî xweş e. Gundê me jî elhamdulillah em gî yekin. Ne. Rind e. Apê Mehmed nikî ji me re behsa berê bike. Oda berê mîvane hebû? Berê bi xwe oda me hebû. Odê me ew heyane bi xwe kirî me. Oda me hebû mîvan dihatin ji temam got em 50 60 kîlometrekî em wan jor da dihatin. Şevekê li cem me radiketin li vir temam makîne tune bûn. Ya bi hespa dat haşê ya bi keran dan şevekê li cem me radiketin rê din diçûne kon xwe diqedan. Dîsa hatin li cem me radiketin rê din diçûne cihê xwe. Dihatin ba te lê riya wan vir bû. Riyê wan vir temat ker li komê cem kê rakevin. Li Kobanê. Em merê xwe li virin. Ha diçûn Keve Kobanê. bajêr e wira dixewinin. Kê li kur rakevin kê wana cem merê xwe. Dihatin cem me radiketin û şevekê. Wê şevê teselî dibûn li vir dixwe re wan merê xwe dê rê dî sibê jî diçûn. Diqediyan dîsa dihatin li vir radiketin rê din diçûne cihê xwe. Oda a te, berê oda te a kê hebû? Oda Heş Hesen berê. Birê mezin Heş Hesen bû oda xwe hebû. Pê Heş Hesen re bavê min. Navê xwe Brahîm bû hebû. Hemed Bozan oda xwe vay. A wî jî hebû. Hec Cemal ew jî hebû ew oda wî jî hebû. Bes ê Hec Cemil pir ew nebû. Ê va her tê din dişixulî. Her birakî oda xwe Her birakî oda xwe bû giyan jî milet îstiqbal dikir. Em dema hêvar dibû şevbêrkê we em cuma çawa A cuma dat odê rûn qehwe û cixare û şûr henî hema saet sê saet çar re her kes çû malê xwe. Sibê dîsa dihate kom dibûn. Yani berê wanî kar tune bû, şixul tune bû, kes yani ti deran da pir nediçû. Ama di gunda çi hebû milet bi hev re alîkar bû. Erê alîkar bû, li cem hebû, şêrê xwe li cem hev bû, şêrê xwe gî yek bû yani. Erê, kam bidim. Xwedê ji te riza bê. Na na pirsê me ne ne. Wê demê de em bêjin Milet dema xanî xava bikira, em bêjin dema dawetek çêba. Giyan yardime hev dikir, giya bi hev re ew dikir yanî kar dikir, xizmet dikir, diçûn dawetek kuyvanek dihat, wî dibire cem xwe, wî dibire her kesî ji xwe re dixwest ku kar bike yanî. Mesela em bêjin tiştê ji bîra te nare vê gundî de çi xweşbûna vê gundî? Mesela berê çi hebû niha tê tune ye. Niha ji berê xweştir e. Niha jî. Çi tu xweştir e niha her tişt heye. Zemanekî her tişt wanî tune bû bes însan gî bi hev re dorxi bû. Niha însanî niha bi hev dikene. Niha ez têm te re dibêm tu birê min î tî wanî ez rê dîn pêş te jî dibim tiştekî din dikim. Bes însanê berê ku min te re digot merheba merheba merheba. Bes însanî asîl tim asîl e. Erê. Merheba merheba bû. Însanî baş tim baş e. Erê. Însanî merheba merheba bû. Ku te bi yekî re digot ez hevalê te me tu hevalê xwe bû. Ku te bi yekî re digot meselen ez kê ter her me derek tu çû niha pir yanî ew nakin. Yani dinya tê gewrî zeman tê gewrî her wextekê wexteke xwe heye. Erê erê erê. Bi Mehmed em spasiyê te dikim em ê werin cem. Ebdû cî? Ebdû çawa ye tu baş e? Walla em baş in, em jî pir kêfxweş in bi Sabe. hatina bernama Ax û Welat. Sabe. Em hinekî pirsa dibistanê bikin. Di gundê we de kengî dest bi dibistanê bû? Wel ku derê xwan yan bêjin kesayetin çûne zanîngeha qedandine em bêjin bawerina me ya ê herî bilind standinê çend kes in e? Walla dibistan li vê derê de destpêkê gor ku em ji em bo vê kalê xwe dibî di heftê û sisiyan de dibistan ê bi em vê xanî axê hebûn di wir de dixwendin heta sefê pêncan şeşan li vê derê hebû. Wê çaxê pir îhtîmam kesî bi xwendinê yanî zêde zêdetir nedikir. Dernediketin li bajaran temam nedikirin li xwendina xwe ew nedikirin. Yanî hinekî Pir pêşketina di ewê de tune bû, seqafet pir tune bû. Di piştî heşte di heftê û heştan de dibistaneke nû li vê derê li gund ava kirin. Di wir de jî xwendekar hinekî çêbûn, ji gundê derdorê me jî hinekî dihatin. Ê piştî wê dîsa yanî hinek em bibêjin bîtir kes neçû bajaran mesela Heleb bû, Kobanî bîtir ew nedikirin. Hinek digihîştin sefê nehan diçûn li Kobanî dixwendin. Di demê vê dawî de yanî ji salê nûdî vir de de hinekî milet pir îhtîmam bi xwendinê kir. Ji vir de mesela em bibêjin di dibistanê gundê me de hinek diçûn Heleb, diçûn Reqê dixwestin di astê zanîngehê de zanîngeh qedandin. Wek sê çarek wê çê derketin em bên parêzgeh derketin. Ew jî lawê apê me ne, lawê birê min e hinekî. Ew li gund in li ku ne niha? Ew niha hinek li gund in li Kobanî muwezef in, hinek li li vir mamostelixî dikin. Ji ber parêzgeh bûn di ew ê nîzamê de piştre di vê demê dawî de ku rejîm ket wan jî temam nekir. Xwendinê xwe zî temam nekir niha em mamostelixiyê dikin yanî. Piştî hatin erê. Ana bi xwe zimanê Kurdî niha dibistana li gund heye bi zimanê xwe dixwînin. İşte niha meselen di em bibêjin 2000 û piştî em ê şoreşa Rojava dest pê kir cida li vê derê dibistan vebûn bi zimanê Kurdî û wekî em bibêjin milet jî yanî û zarok jî pir bi germiya dilê xwe çûne dibistanê ew ê xwendin. Niha jî meselen em bibêjin li gundê me teqrîben ji dibistanên ro ew ê ji zanîngehê Rojava teqrîben deh donzdah jê derketine, ilûm xwendine, fîzya xwendine, ew ê em bên ew ê zimanê kurdî xwendine. Û niha jî em bibêjin teqrîben dorê deh ponzdah ew jî niha zanîngehê dixwînin li Kobanî. Li vê derê zanîngehê dixwînin. Eqsam teben zêde vebûne niha dixwînin. Û ê din niha meselen li vê derê em bibêjin dibistan li gundê 700 seyf şeşan. Di piştî şeşan li vê derê em vê li cîranê me meselen li Tilêj bê dibistana hene li Şêranê hene niha zarok dorine wê derê li vê derê em ji wan re ereban digirin dorine wê derê ew jî sefî ji şeşanî cor di heya bekelorya dixwînin ew jî bi rastî yanî niha astê em bibêjin gor ku ew dibêjin yanî pir gihîştine ewekî bîtir xwendinê xwe bi ser ketine yanî di astê yekem de di va dibistanan de dibin tiştekî pirî baş û bîtir ji xwendinê xwe yên em dinêrin hez dikin dixwazin zimanê xwe bixwînin helbestan niyazî dikin ê helbestan dibêjin sazan dibêjin em dinê car carna di nav gund de zarok li hev kom bûne bi zimanê kurdî çiqas ew dikine mesela em bibên sazan dikine helbestan ji hev diridine çiqas kêfxweş in yanî ew jî tiştekî pirî baş e yanî Em vê dibêjin yanî ê din. Ji xwe xewna her kurdekî bû biçe bi zimanê xwe bixwînê, ne? Ji te xem û xeyalê me her kurdekî ku em werin bi zimanê xwe bixwînin. Û niha jî derfetek çî bî bi rastî yanî ew zarokina bi eşq nêzikî wî tiştê dibin, bi eşq nêzikî xwendinê dibin. Dixwazin xwe bigihînin meselen astên hanî herî bilind, li zanîngehan bixwînin, di pişt re meselen hîn astên diplom, macistêr dixwînin hinek pes niha di gund de hene piştî xwendina xwe yê zanîngehê qedandine hîn temam jî dikin mesela em dibên Erebî em dibên macistêr e, diplom e, hinek wê xwendinê jî dikine. Yanî ew jî tiştekî pirî baş e. Yanî a di diyan meselen belkî li vê derê di dema berê de ku digihîştina astê şeşan êdî dev ji xwendinê berdidan. Pir hebûn di sefê yekê di diyan de dev ji xwendinê berdidan. Digot em temam nakin, dûr e, nizam ne zimanê me digot em pir nizan ê niha yanî bi rastî zarok e ku sirê ku dest bi mektebê dike yanî hedefa xwe ku dawî ginê ku xwe biginê asta êdî dawî êdî û çi bike Êdî xizmet bikeve xizmetê ku êdî cîlne din derxê ku êdî bi zimanê xwe em bixwînin yanî seqafet êdî zêde bî. Niha di gundê me de ez kamiş te re bibêjim ji piştî şoreşê 2012 kesek li mal zanî zarokê bê li mal rûniştî nexwendî tune ne. Her malekê mesela pênc zarokê xwe ne û pênc zarokan ille darin dixwînin. Berê mesela di gundî me de belkî yek di du diçûn digol Heleb filan filan filên dixwînine mesela. Belê, belê. Niha elhamdulillah yanî. Baş e. Gelek spasiya we dikim. Saeta we xweş. Mala we va be. Apê Ebdulqadir ka stranekê ji me re bêje. Ser çavê min, ser serê min. Sağ ol. Stranê min ne wer xwaze ez ê ji we re bibêjim sebî xatirî we. Çend pirsan ez ê bibêjim. Hindê oy dewran oy dewran oy dewran sala dewran oy dewran. Hindê Zeynê min mêrgo Salihê Narsîkê kêfe dibe berê xwe da gundê Tilfî darê seva xatirê kezo emîrê Ferho gulê more çave belek pozî têrê tê da xizê mazîle way dewran. Hindê Zeynê min mêrgo Qasimê Miho kurê Bêroley Dê Zeynê min mêrgo Qadirê Silêman Axa Xwedê temiya more way dewran. Ne berê Qêdir Qas berê Qêdir Keş dixwast Qêdir berê xwe da ba Qasimê Miho kurê Mêrane way dewran. Ne Qêsim bi Qêdir re got ke ku tu bi çi hatiyê tî wî herî. Got bira îro bi şînge şînga şirabê mêre hezaran serî xwe rawle golare ez ewilm keja emîrê Ferhod ta zêra ke dare ta kekê xwe xwarde da dê ay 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 derdo ay derdo. Wey deng li dinê be. Wey deng li dinê be. Wey deng li dinê be. Temaşevanê me yê ezîz em mîvandarê Apê Ebdilqadir ne. Apê Ebdilqadir jî dengbêjkî kevin e. Bavê wî hîne dengbêj bû Mihemed Bozan. Mihemed Bozan kes mîna wî tune bû. Rehma Xwedê lê bê. Rehma li mîrê te bê jî sax be. Apê niha çi nexweşî bi te re çêbûye? Pişik. He. Oksîcînê min nemaye. Awanî tişkî çorê dikim darê. Xwedê rehetê bide. Ew jî bi xêra vî cihazî. Xwedê rehetê bide. Sax bî Xwedê. Temenê te çi qas e? Emrê min 61 salî ye. İnşallah temenekî dirêj bê. Sax bî, sax bî. Em hinekî behsa dengbêjiyê bikin. Te got bavê min dengbêj e. E dengbêj bû. Çend sal e çûye ser dilovaniya xwe Bavê wefat min bûye? di 75an de çû. Rehmetî Wê bû. stranê çi digotin bavê te? Wî Delalê Edûlê digot, Binefş digot, Xezal digot. Kesî bîna wî ev be sewt û saz bînayê wî tune bû. Ne Baqî Xido û ne dengbêjê kevin kesî bîna wî nedixwend. Ev be. Te dî her dengbêjekî ya rengekî wî stran hebû ne? Na Mesela niha Baqî Xido dîrokek ji Kobanê ne? Em bêjin ew bû. erê rast jî. Mala Bekhenadî em bêjin gelek Hafizê Kur. Hafizê Kur malê Bekhenadî wan jî dengbêjê xwe Erê hebû. gelek. Baqî Xido ew jî. Bes bavê min alemê gişkî îtîraf pê dikir sewta wî. Dengê wî bi xweş bû. Sê par dengbêj bi sewtê xweş dibe. Belê dengê xweş bû. Bi deng û sewtê xweş dibe. Hana sê par dengbêj ew yan ji hiznê çê dibe yan ji kêfxweşiyê çê dibe. Ya hizn be yan kêfxweşî tu dê li xwe li ber meran çê dibe. Bavê me wanî diçû diçû gund mesela kerê odê malê birayê xwe. Awerga bi rê ve rûdinişt, dihate hêlim radibû. Awerga disira du saetan ser hev di. Du saetan ser hev di disira û jî aciz nedibû. Ew gunda gişkî dihate dorê sazê wî guhdar dikir. Û li gundê we Boztepe li vir? Boztepe çar biran e. Hemed Bozan, Cemal, Hec Hesen, Birahîm. Tenê bavê te jî dengbêj bû? Bavê min tenê dengbêj. Li gunda kesî din tune bû berê? Na, na. Ew bêjin oda hebû berê bavê te li Berê oda xwe hebû a malê her birakî oda ke Erê. Yani oda min xwe mezin jî a bavê hevalê Ebdo bû. Belê. Niha di gund de em bêjin dema stran digotin kê ber kê digot mesela di odê de digot. Li odê mîvan berê pir dihatin. Mîvanê berê ku dihatin bi meşê dihatin. Mesela pismamê me li Halî Çelebî bû. Bi meşê dihatin bi hespan dihatin. Çar û pênc û heft û heşt û Şev bêrkê xwe derbas dikin bi stran. Erê dihatin kê mesela herne Kobanê. Çar royê xwe li vir diman. Badî çar roj kî herne herne bajêr. Enê dema dihatin şevbêrkê xwe xweş got, stran digotin. Bavê me wanî cima çê dibû odê. Qehwa oda malê apî min hebû a bavê Evdo. Bavê hevalê Evdo. A wê derê saz dikirin heyanî sibê yaw çi xweş bû. Çi tehm bû, çi lezzet bû. Te stran ji bavê xwe girtin lê te ji kesî din girtin? Na, ji bavê xwe negirt. Te ji kê girtin? Ez wê çaxê zar bûm, ez piçik bûm. Biçûk bû. Ez pir piçûk bûm. Te te li kê guhdar dikir? Ya ji xwe re ezbanî mesela Hafizê Kur yek pirs guhdar dikir. Rehma Xwedê lê bê. Sazê ku nam çend pirs kirî bi bavê ew ê ê Girbelkê lo. Heşqado lo bavê Elo lawek xwe şehîd ket çend salan berê. Va çend pirsana min ji wî şerîta wî hebû, şerîta xwe yê saz hebû. Min ji wayî girt. Apê Ebdulqadir em bêjin tu stranê çi dibêjê? Tu kijan bêtir tu stran mesela bêje Derwêşê Ebdî ye. A na nizam. Tu kijan dibêjê? La min ser sazê Hafizî Kor Elik digot. Mislim dêre bû. Va çend pirsê ku min a ji we re gotî. Ez sazê din hana mezin e. Dewrêşê Ebdî û Binevşê wa ez nizanim. Ez înşallah. Ji ber ku gundê we gelek tişta hez dikin yanî. Dibê dibê tişta hez dikin, dixwazin tu strana bêjê. Her kes dixwaze tu zû rehet bibê. Werge jî Xwedê ji we riza bê. Bes ew îmkaniya min wellahî tune. Ana nika. Ew ewa min re nemayê oksîcîna min nem nika. Ana a pir westiya. Di her ez êvarê ku rakevim. Ez pir aciz dibim. Em ê vî dikin tu zû de rabe ser xwe. Tu em dengê te hîne guhdar bikin. Înşallah. Em hîne werin mîvandariya te bikin. Ser serê min. Tu ji me re strana bêjê. Înşallah ez ê ji we re rehet bibim, strana jî bikim. Ez ê werime cem we jî, hûn jî werin cem min. Ser serê min ser çavê min. Perçe ku stranê din em ji te dixwazin. Ser çavê min. Lê alamek me ya morij bo zate yar Çeneng alemanê qirca derbendê Zagê xatina kulan û derdan kevana Kozan û perdan li ser cîgerê rûçê Oso qurba qeminga danzem xatirê Sowiranê lop tevayê sêzdana qeminga vê şevê A min û bavê berê la vê şevê car da kuşt la solyayê Lê ne lê gewrê min xwe ser te da berda min got wê te bikujin oso qurba min got bira min bikuje la te bi ser da min got bira bata diçil qil eyal bata li ser sîngê min î kalî gerdan ola masê mangi vegerde mêrê oso ez qene min im hereta bayê xebî la şebije la bro behlya la tamê bevda. Lê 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 sibeda dinya guşkê qonaxê sekinî min dî te bilxur tevda qurçkina çavan gestina lêva te tu bir bi canga îskara naza lê min û te va silav elef da. Wey deng li dinê bê. Gelek spasiyê te dikim. Sax bî Xwedê ji te riza be. Xwedê rehetiyê bidê. Seheta te xweş. Sax bî. Temaşevanên me, gera me li gundê Boztepe ye. Lê li vir jî mûrkut heye, dayik li vir kom bûne, kam silavkê bidin wana, ha bilxurê xwe anîne, kar dikin. Ha zarok ji vir in, merheba ji werin, çawa ne? Ey reqîb her, ka dê werin? Ka werin, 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 ha zarok jî ji dibistanê tên. Dê werin, werin, werin. Ka bi hev re bêjin dê. Ey reqîb her. Maya qewmê Kurd zeman naşikêv daneyê topê zeman naşikêv daneyê topê zeman Kesemê Kurd dimirin kesemê Kurd dimirin Kurd jî dibe jî dibe qet nakeve ala Kurdan Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortên rengê sor û şoreşê Seydiya xwînaviya me danişan Seydiya xwînaviya me danişan Kes nebê Kurd dimirin kes nebê Kurd dimirin Kurd jîn dibe jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Wallah bijî ji we re. Vay bijî ji we re. Ga ji we re çapê xwe. De. Evî zarokê gund ne. Wîn hemî dibistanê dixwînin. Ka mekteba we li vir e. Kî jî hatî ji we herî zîrek? Wallah kî zîrek ne. Bijî zarokê Kurdaran. Zimanê Kurdî xweş e. Min zimanê xwe jî dixwînin? Mamostê we kî ne? Mamosta min Leyla Malik. Navê mamosta çi ye? Lîna. Lîna? Û çi va? Lîna û çi va? Lîna Melek û Ehlam Elî. Ji gund ne? Yek ji gund e yek ne gund. He, silafê me ji bo mamosteyê we jî dêra. Xatirê we me cem dayika. Merhaba ji we re axa. Wî kêfxweş bûn dengê zaroka dihat we? Erê. He? Erê. We zimanê Kurdî nexwend. Na. Ana zarok dixwînin. Erê. Ne? Wîn hemî ji gund ne lê bûkê gund ne? Na em ji gund in. Giştî ji gund ne. Gî qîza gund ne bûkê gund ne? Wela ez qîza nê ji gund im ez bûka gund im. He, tu ji ku derê? Ez ji Dêrmik im. He, ser navê we? Selway. Navê te? Darsîn. Navê te? Ehlam. Nayîle, ser çav navê te? Maha. Adle. Ser çava. We mîkut anîbû? Ne? Erê, erê. Wîn çi dibêje dema mîkut? Min her roj tên vir. Erê, dûm têne vir. Wallah xweş e eva. Erê. Her roj jinê ci gund tên vir. Erê. Berê xwe xwe dan danê xwe dikutin. Wala em gî kom dibin, em tên dên dikutin. Erê. A ku kîjan mala dikutê em tên alîkar dibin. Yani ji ber ku vir jî navbera gund giştî ye. Her Erê. malek dibînê, ne? Erê. Ev ji berê de li vir e. Ji berê de li vir e. He. Cûnî berê de li vir Ji e. berê de li vê derkê ye. Ev cûniye ji ku anîne ya çi xwe çêkirine. Wala nizam ji kevin de li vê derkê ye. Ji Kevin de. Me xwe dîne dî vê li vir e. Erê. Erê. Bilxurê kê na? Bilxulê hevala Adlê ye. Ka wer vir e. He. Hêro tê çi xwarine çêkid? Welekê şorba mês çêkim ez ji xwesiyê xwe re. Dilê xwe şorbê dixwazî em kê jê re me hevalê me gî top bûne em kê jê re dêm bikutin jê re şorba mês çêkine. Ew ya ji bo ku nixweş e nikanê werê bikutê û gundgî jê re alîkar dibê û em kê jê re hîro dêm bikutin şorbê çêkine. Baş e. Yani niha hero kî bilxurê xwe be tînê vira. Niha mesela mijin şorba dêw ne? Ev ka çawa ev? Em ê mês niha niha ne wexta ê çortên çêdikin û ê mês çêdikin. Ni wexta dîw tune ne hovînê ê dîw çêdikin. Erê. Anha em kê ji ênê wexta a mês û ê çortên. Gêrmi be dîsa wî tîne vir bilxurê bi xwe bitîne. Na em bir bes dên li vir ew dikin dikutin. Erê. Bes dên ku yanî gund gerek dibê kî her kesê ew gî têne vir û gund jî wan re alîkar dibê û ji giyan re yardim dike û dikutê. Niha dema em bêjin dikutin ne dan dikutin. Erê. Çi dibêjin? Em de em ker dên bikutin. Erê niha te dî gotinekê dibêjin ne? Ê wala em gotinê tawanî werge belkî gotin neyê dibêjin jî. Berê hebû ne? Tê bîra we? Ê wala nê bîrê me. He? Berê din digotin. Çi digotin? Wala nizam nê bîrê me pir digotin dano dêm bikut dano bikut nizam tiştekî nê. Niha Me got û dêm bikut tiştekî digotin em nizam. Dema yek dikutan yekî jî gotin dikin ne? Dan dikutan yekî jî gotin dikin ne? Digotin çi? Eka dîsa bêje? Digo me kut û dên bikut zû be. Me kut û dên bikut zû bike. Niha li binê her herêmekê tişkî jê dibêje. Mesela Efrînê digotin hem hem dane dan kutane dan bilxire sux kevire. Belkî ji werga digotin. Em nizanin, em negiştine wê wextê ku em dibêjin çi digotin. Ev zarokî kê ne ev na? Xwedê bê navê we çi ye? Navê xwe çi ye? Navê xwe Zozan û Daryos. Cîwî hevin. Xwedê bêlê cîwî ne? Erê cîwî hevin. Maşallah Xwedê bêlê. Kakê herû birxwe em bijin bikutê. Em ji bo şorbê jî dikin, em ji bo birêjekan jî dikutin. Em dikutin ji bo birêjekan jî em dikin. Em dikutin û em tê re dikelînin û em dermên xermanotê lê dixin, qiş dikin, rê dixin. Em di zeytê de sor dikin, dîlin ser paçan rê dixin. Em tê re jî dineşifînin radikin. Ziya dikin? Ziha dibe û radikin. Erê, erê, erê. Ah. Maşallah. Xurt e. Erê xurt in. Jinê hevjinê gundî me gî xurt in. Ne, wallah bijî bine. Çawa lê dixe, wallah erd bin me diheje. Erê. İnsan yani qewata xwe tune bê nikare danê xwe jî bikute. Erê. Na di gundê herî jiya dikî ye? Wallah hema jinê gund gî teqrîben jê hatî. Heval Adlê jê hatî. Bêlê. Wallah maşallah. Quweta te pir e maşallah. Sax bî. Kîjan quwetê kîjan ya pir bê bi xwe tê dimeşê dibînê dan li kur tê kutin tê dikutin. Erê erê. He. Gerek nerice jî ne? Illa ma hinkî dirjê yanî De binî me tişkî rê naxin dernakin. Derdixin lê em car bi car binî wê derdixin. Her tişkekî dikutin em binî wê derdixin tekrar dikutin. Berê dema zaroka diran derdiketin danok dikelandin. Erê erê li cem me jî heye danê dikelandin danî diranan. Danî dirana. Her malekê. Bela dikirin çawa dikirin? Bela dikirin. Her malekê jê re sehenek dikirin yekê dişandin. Erê. Sehenê wan jî boş ve nedigerandin. Gerek- Bila jê re xira dikirin yekê û Çi dişandin. dixistina? Mesela şeker dikirin yekê î her kesî ku qasî çi jê qediya. Pere bûn, Pere şeker bûn, ne? şeker bû, Erê. tiştê xwarin Erê. marin bû anî. Na, Î jê diqediya. Ne. Mm. We ê zarokê xwe çêkirin? Erê. Te? Çêkir. Çêkirin. E. Ew ji xwe dû xwe dûr xistine. We jî çê dikirin zaroka? Erê me jî çêdikir. He. Kustek heye ji bo zaroka? Kustek erê. Ne. Heyna em kustekê çêdikirin. Erê heyna kustek heye. Ne. Erê. E na çiqas wext jê re gerek ev? Saetekê. Saetekê. Ana gerek yek wer şîna edlê bigire. Erê. Erê. Em meha kîjan diwestê meha şîna edlê bigire. Erê. E. Allah bijî ji te re. He. Maşallah. He. Erê. Şaştî destî yekî kevê çû. Erê. Em yanî hifiz dikin. Her kes xwe hifiz dike. Î zarok el dorê be her kes xwe hifiz dike. Wek ritm e, wîqa bû. Mesela ji bo lê dixist. Mesela dan, mesela çi tist. Nizam çi digot te. Ji bo zanibê destê xwe çaxit bigirî, çax Erê lê. He, he. Erê. Hinkan ku hêlê xwe pê re derdiket, yanî deng jî pê re derdiket, dengê xwe jî pê re derdiket. Hop. He, çi digot? Yani o deng hinkan digot fu. Yani on deng pê re Ew ritim bû, iqa bû. Zanî bê kengî de lêxe ji bo din destê xwe nexirib bine. Arê lê. Ne? De baş e. Gelek spasiya we dikin. Gundê we jî xweş e. Sağ ol. Çixan li gundê we digerin. Sağ ol. Qesedine va em hatin ji bo parastina xaka welat in, sîng kirine mertal e, li hemberî tang û topan e, xewn û hêviya gelan in, vîn û eşqa zarokan in, nîşan û sembola aşîtiyê ne, azadî û serfiraziya kurdan in, em in têkoşerên biratiyê ne, em in dijberê bindestiyê ne, em in tîrêjên rojê ne, em in şêrên rojava ne, em neviyên ocelan in, Em in yên ku xwe veşartine di dîroka borî û ya bê, em in yên ku digerin di nav pirtûk û destan. Ay bijî ji te re ka jar çepkê lê xindê. Temaşevanên me, me dît çawa ji dibistanê tên ema me got ka kerem ku werin. Got em helbesta jî dibêjin, me got ka werin helbestekê ji me re bêje. Navê te? Nesra. Nesra navê te? Xwînav. Danya. Yaşar. Havîn. Havîn. Navkî balkêş e. Cara yekemîn dibînim keçik navê xwe Havîn e. He. Tiştî balkêş e. Wîn li ku derê dixwînin? Şêranê. Wîn de çi şêranê dixwînin? Wîn kijan refê dane? Yanzda. Yanzda. He. Giştî bi hev re? Erê va tenê. Da. Danzê zanistî. He. Xwendin insan baş e. Heya çend ka bigir min bi te re bê. Heya çendê we li gund xwend? Min destpêkê ji yedekê hetanî di qonaxa seretayî de min li gundê xwe xwend û di ê navîn de jî li ewê li Tilêj bê û ê navî ê ewê jî niha jî amadeyî jî min li Şêranê em dixwînin. Va bû sê sal e pir xweş Ti hêdî li ber Kuban derê? Erê. Vê carê jî em werin ku tu li zanîngeha Kubanê dixwînî. İnşallah. Çer ne? Tu wî jî helbesta dinivîsîne? Kes nabêje. Helbesteke min heye bes min naniye. He te te he baş e. Te li kê guhdar dikî helbesta? Tu kê ê kê dixwînî? Ê pirtûkê tenê û ê Pirtûkê kê mesela em ê jî gelek helbestvanê Kurd nav û deng hene. Ê Cigerxwîn û Seydayê Tîrêj. Bijî ji te re. Saeta xweş ka min cem dayikê jî temaşevanên me ev tiştê xweşik wîn dibînin. Ê bi dest me de jî û em li ser rûniştin jî hemî dayikê çêkirî. Ne? Erê. Navê te? Edûla Doganê Ehmed. Edûlê. Binê çiqa navkî kurdî xweş e. Ji ber wê çiqa stran li ser Edûlê hene. Ne? Ez ê xêrhatina we dixwazim. Ey tu saxî. Ser çavê min re hûn hatin. Ey tu saxî yadê. Û binê hûn çi dibêjin ez li we vegerînim. Tu ji gund î li bûka gund e? Ez bûka gund im. Tu ji ku derê? Ji Eslan Kuyê me. Aslankuy silavê me ji bo gundê Aslankuy jî erê me hemiya nas dikin silav ji bo we jî. He. Yarê ev niha te te çêkirin ev niha. Erê. Ne? Erê. Te bi tenê çê dike lê jinê gund kî hebû bi te re çê dike? Jinê gund yekê min re xwişkê min dad girt me tevin didiyan dad girt û min çê dikir. Belkî ji vana min deh parçe çêkirin. Carcim hebûn, hîn hecar hebûn, gî çûn û wextê daha şad gî çûn. De mala wan xerab e. Erê. Mala wan xerab be. Çiqa niha berê dayika te çê dikir? Dayika min çê nedikir. Çê ne? Tişkê hû bû? Xwişka min e mezin xwe hû kir, ez jî hû kirim. Navê xwe çi ye xwişka te? Şar e. Li ku derê? Li rûvî qulbey Kobanê mirî ye nê sax e. Rehma Xwedê lê bê. Rehme li bo. Serê we sax bê. Sax e. Yanî rastî jî gelek tiştên xweş çêkirine. Bine bine çawa bine temaşevanên me wek hûn dibînin. Tevî nimê me nimê dikir. Erê. Vo jî palasa ciyan ser dikin. Erê. Vo dine rêxistê ew jî çîndarike vana vê re dibên çînî dernexwîn. Belê. Belê. Ev hemî bi desta çê. Binê çiqas rengê wê jî hene. We te çi ev gul ne nizam çi ne na? Wekî bi kê ewan bi hevdan bi hevdan dêjmirin rîstê ro dikin. Yani min çawa dipîvin? Em bêjin dema min dipîvin. Mesela naberê van van çawa dikin? Mesela em zanin nemazlixa du mîtro ne. Erê. Em du mîtro. Win bi busta dipîvin? Erê. Mîtroyê dipîvin û du mîtro nîvan da digirin. Tebî nîvek qut dibê navê tevin. Erê. Û du mîtro jî mesela dibine tevin. Navbera van mesela em bêjin binin çiqas nexşe ne ne? Erê. Nû çawa dipîvin mesela nexşeyan navbera van? Nexşan va her herfek kêlek car bi car em hevdî rîs têjmirin û têr ro dikin. He. Lêjimartinê? Lêjimartinê. He, ne pîvandinê. Na. Va her şiklek bi ewekê yanî êjmartinê rîs e û rîsî rengîn tê ro dikin. Wanî çê dibê bi meha naqedê. Bi meha. Ana me em bêje ev te çiqas bi ber xwe divê? Her yeke bînê vayê mezin me belkî çel rûyî dikir. Ev ê mezin em ser rûştin. Erê. Binê çiqas neqiş tê de hene. Temaşevan me binê yanî berê em bêjin nifşên kevin Destê wan sax bi rastî jî kedekî gelekî mezin dane. Binêre ne çûne zanîngehê xwendine, ne çûne cîkî din xwendine. Li baxa yanî nifşikî dayîn nifşikî. Kê rabûyê keçikê xwe fêr kirine, hû kirine yanî. Ji ber vê binê gelekî tiştên xwe çêkirine. Ji xwe we we nedî çêkirine, cara we nifşê we we nedî. Na. Yanî niha em bêjin nifşê kurdî niha em bêjin keçikê niha gî dixwînin. Di dema we de xwendin tune bû. Hebû. Te xwend? Na wala min nexwend. Bo mekteb li cem me tune bû bavê me jî nedîşte me herine derûn. He. A niha keçikê niha her bavik û dayik keçikê xwe dişînin Dişînin xwendinê. Em bê xwendin man. Yanî digo eyb e wê serê de digo eyb e yanî Binê çiqas ji me re kirine ew yanî ji emrî me kêm kir. Nedîşte me her. Ê me ji dendir de şar va kor morî wanî dikir. Belê. Berê kerebe jî tune bû, elektrîk tune bû. Ew çira fanis hebû. We li ber wê çirê çê Me li ber fanisê ser kodikê dod wanî çê dikir. Erê. Û bi rû dikir êvarê dîsa heya em diketine ciyûn dîsa me çê dikir. Destê we sax bê. Ten tene we çê dikir? Ten ten çê dikir, betonî mezin ser têx çê dikir, gî çê dikir. Erê. Hemî bi destê xwe çê dikir. Hemî bi destê xwe. We tiştek nedikirî? Na. Wa xêta me dikirî û cem xwe çê dikir. Na di gundê we de vir kî he çê dikê mesela başqeyê te? Walla ez nizanim kes çê nake. Ê berê ê wefat bûne. Ê berê yekê çê dikir ew li va gundî jor e qerme û no çûnê. Di destê te sax bê dê. Saeta te xweş. Gelekî tiştên xweş te çêkiribûn. Mala te ava bê û Xwedê siheta xweş tenduristîk baş Ji bo te em dixwazin. Çanda me Kurdî yanî em wanî me hez kir me çêkir. Ne. Belê te me çarê me. Em li gundê Pûstep ne. Em niha digerin lê ema me dî dayikek û bavikî li vir ne. Dara av didin. Kale em silavkî ji bi. Merheba. Çawa ne rehet ne? Tiştonî tu rehetî? Saxbî te pişta xwe girtî çima? Pişt dêşî, pişt emeliyat kirî. Xwedê rehetiyê bidê. Xwedê rehetiyê Navê te bi xêr? Navê min bi xêr Zelîxe. Ser çavê min. Ser çavê Navê te apo? Navê min Xelîl e. Xelîl. Erê. Ser çavê min. Ser çavê te sax. Hûn çi hev dine? Em kulfetê hev dine. Ka deqik ez werim navbera we dikevim. Xwedê kesî nekî navbera însana bes. Amîn amîn. Wîn wîn hevjînê hev ne ne? Erê. We jiyanekî xweş bi hev re derbas kirî? Pir. Ne? Erê me pir bi hev re xweş derbas kir. Erê. Zarok? Zarok yek e. Yek tenê? Qîzik didine. Erê. Kurik yek e. Lawik yek e? Lawik yek e û qîzik didine, keçik didine. Xwedê bêle. Navê wan çi ne? Navê kurik Cemal e. Erê. Navê qîzikî Îslim e. Erê. Û Zehra ye. Navê êdî mezin jî Zehra ye. Zehra. Ser ser çava tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî bi ser çavê me re hatî. Sonî meto. He. Çiqa xweş ema. Di gunda me silav filav dike tên cem ev dine. Erê lê. Ema tu li bajar bê tê telefon bike ka tu kija wextê tu vala ne vala. No no em cem em dorun cem ev. Em li gund ne. Bê mewad û bê tiştek û em heman derbasê gî malbatîn û ê hevin çanda gundiyan vaye. Xweşiya gundan Lê tu bê mewed bê tiştek tu dorî cem hevdî sohbet dikî rûdinî. Lê tu li bajaran û li Ewropa Ger de telefon bike, soz bide, ez wê wextê kanim nikanim, ne? Îşte va jî ne çanda me kurdan e. Erê wala. Çanda me gundiyan û kurdan em ji xwe re wanî efe û Kamila bi te re bê. Tu çi karî dikî? Navê te bi xêr? Navê min Wêso ye. Ser çava. Wêsoyê Cemalê Hemed Bozên im. Ser çava. Em li gund û çandinî dikin, zîraetê dikin. Dar? Weke daran diçînin. Çi qasa darî we heye? Wellahî te dî çandeke nih dest pê kiriye li Kobanî giştî û taybet li gundê me jî me 2023 de heta niha dorê 8000 dar çandiye. 8000 dar? 8000 dar. Ev darê çi ne gî? Ê fistiqan e piranî xwe Erê. û ê zeytûnan heye Erê. û ê meywe jî ji xwe re ji bo malbatan ji bo ku xirokê xwanê kin xwe lê kin yanî tiştekî hendek bes piranî gî ê fistiqan e. Yanî em ê niha bêjin çend sal din em werin gund hemî dar in e. Erê wê tev hevdek hêşîn biqey. Yanî em ê jî wek Efrînê biyana. Îşte me jî em çûne Efrînê geriyan hinekî bav û kalê me ji me re nekirin nedîbûn nekiribûn em jî çûne welatan deran em çûne Efrînê bajarê din Me dît çiqasî şînkayî xweş e, dar xweş e, berhemê xwe xweş e, tebîet yanî xwezaya ke xweş e. Me jî va çanda me ji derve anî û em niha li Kobanî diçînin û pir pêş ketiye jî. Baş e, serkeftin be ji bo te. Sax bî, Saet xweş. serçavê min. Te got tu ji ku derê? Ez ji gund im. Gund e. Qîza gund e Qîza û gund. bûka gund e. Bûka gund im. He. Min çend sal in bi hev dine? Sê sal bî. Sê sal? Ne zêde? No, no. Ne, sê sal e. Dorê sal sê sal e. He. De inşallah temenekî dirêj bê û sihet xweş bê. Na, na vê temenî te kem bê. Î Çima? kalê dirêj bê pîrê kem. Çima? Pîre a te dibînî sekinî dericefî. De Xwedê rehetê bidê te. Erê jî mala Ji ber de dibên Xwedê der dane û derman dane. Ne? Erê. Nexweşî jî hebe, dermanê jî hebe, ne? Erê. Erê, erê. Ka got li gunda tu çi kar karek din dikî? Ez Nexweşîkê? Ne min got ez Mûrstana dibirim. Ha. Lê? Mûrstana dibire. Erê ez Mûrstana dibirim. Erê. Mûrstan jî wanî ez ho bûm ha. Min anî hat. Lê ne berî ne kesî destê xwe da te. Na na kesî destê xwe neda min. Min ji cem xwe de anî hat. Min berê ê pîrê bi ew kir. Tu destpêkê ser destê xaltîkê elimî. Me dî me xanim lê dikir. Erê. Kijan bû hev bû? Me dî nizam vaya bû ê di bû nizam. Me dî destê xwe birîn bî Mûristan e. Ya jê jî tirsim. Ez kê tişkî vêskim ji xwe re kir vexwim nêlînê. Divê em bişixulin. Min got hûn ez destê te bibirû va Mûristan e ji ser bû. Got tu zanî min got lê qez textor im ez. Ez jî hatî min tê de. Hîna bav pîrê me dikir. Erê. A rûniştim min nigê xwe dirêj kir cixarak derxist vexwar dem got here cê û newere. Çû heft heb ce anî hatin. Wala min jê re hebek û di du û sisê û çar min her heft hebê xwe cê û kir. Min kir destê wê min got her çeke bir paş xwe menê bir tu nebînî. Sebê dest serhet bibin. Çû çe kir vegerî hat me dîsa xanî xwe lê kir çê kir me ji bizinan re çê dikir. Min destan da nihêrî min dî dest rehet bûye. Min wûne coreke dişte re berûn al ser wê wê niha ez bûme textora. Her kes tê ba te. Ê gundiyan ê cîranan li Kobanî. Wey sûc tê ba te. Wey sûc tê cem min. Her kes tê. Lê her kes tê cem min. He? Her kes tê cem min. Keçika xwe. Keçika xwe anî. Keçika min min dît Mûristanek li destan hatiye. Ê go diya min go here cem ew apê xwe yê xeyîl. Te dî Mûristan diberî. Go rî çarşemê jî tî elê ilim herî. Ez rabûm hatim bi rastî jî riya çarşemê û bi cê werga cê re birî wanî ew kir û piştî şeş heft riyan jî min dî qîzik tew çû cê xelas bû. Baş e Xwedê rehetê bide. Zanî çima çarşemê ye? Çima dibên çarşemê? Nizam dibê rî çarşemê vaya ewa xwe ye. Zanê. Rojeke pîroz e li cem Kurda. Kurd Tedî her miletekî rojek wan heye. Ne? Misliman roja eynê ne? Roja şemiyê Yahudiya ne? Ne? Cihûha. Yekşem Xiristiyana, Mesîhî ne? A Kurda çarşemê. Cem Kurda çarşem pîroz e. Ber wê çarşem çi ber ziyareta çarşemê nexweşiyê xwe rehet dikirin. Kevrî qul hebû ê ê kuxkê oqî ne yeqû ne her roja çarşemê cem Kurda pîroz e. Ne dayika te ji te nedibû bavê te bine digotin çarşem. Vajî vajî ra ra çarşemê min birî werganî rehet bû. Bes hineka berê ji te re gotî ne. Ê lê digotin digotin yê çarşemê Mûristana bibire ê Balûga bibire vayar yê çarşemê berî nîvro berî nîvro bibire û rehet bibe me ji werga birî û werga jî rehet bû. Da baş e. Wîna we çi dike we darê xwe av dide? Darê xwe av didin ava me av hatiye em dara av didine. Ew em bêjin bîra we tune? Heye. Heye. Erê. Zeytûnê te jî hene erdê te jî? Erê erê dorê 150 dorê minî zeytûnê hê û dorê 300 fistiqê hê. Baş. Û li vê derê al. Nizîk e. Hindê taqê ye. Erê. Baş e. Dest Xwedê rehetê bide we. Saeta we xweş. Êre sera navrê were banê navrê bixwe. Ay ser serê. Ay çavê adê. Anê anê ciliqê xwe hene qert bûne bira şerjêkê mona dike çi bike. Wekî dijmara nake belkî hûn hatine bi xêrê we ji me re jî bike. Ê wanî dibê. Wey mala ava be. Çayeke vexwe Ay çav. Em İnşallah inşallah. Dê kamê xatir jî ji temaşvana bixwazin. Temaşvanê me ezîz li vir jî em digin dawiya bernama Ax Welat. Heya heftekî din li gundekî din em ê dîsa berre bin. Îro jî em bi hev re li gundê Pûstepe bûn. Heya heftekî din li gundekî din li hêviya me bin. Vê care em li Kobanê bin. Ka em binin hefte dûr em li ku derê bin em ê dîsa berre bin. Gundekî xweş bû. Me sohbetê xweş li nav gundiya kir. Li vir jî em dibêjin bi xatirê we.